Êvar baş temaşevanên Nûçe TV em bi bultena dawiya rojê li pêşberî we ne kerem bikin. Dubare silav. Îro hunermendê sînemaya Tirkiyeyê yê navdar Kadir Înanir di 77 saliya xwe de li nexweşxaneyeke Stenbolê jiyana xwe ji dest da. Ji ber koça dawî ya Kadir Înanir, dem Partî jî di nav de, gelek alî, partiyên siyasî û kesayetan peyamên ser saxiyê dan. Îro hunermendê sînemaya Tirkiyê yê navdar Kadîr Înanir di 77 saliya xwe de li nexweşxaneyeke Stenbolê jiyana xwe ji dest da. Rewşa Kadîr Înanir 24 ê Gulanê giran bû û ew rakiribûn nexweşxaneyeke li Beşîktaşê ya Stenbolê. Kadîr Înanir piştî şeş rojan di çavdêriya awarte de ma îro jiyana xwe ji dest da. Ji ber koça dawî ya hunermendê sînemayê gelek aliyan peyamên sersaxiyê dan. Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan dem Partî peyama sersaxiyê ji bo Kadîr Înanir weşand û got. Me bi xemgîniyeke mezin koça dawî ya Kadir Înanir bihîst. Înanir ne tenê yek ji navên sînemayê yên nayên jibîrkirin bû, ew rewşenbîrek bû ku di her şert û mercî de bi israr baweriya xwe ya aştî û demokrasiyê parast. Dem Partî di dewamiya peyama xwe de sersaxî ji malbatê hezkiriyên wî, civaka hunerê û tevahiya gelê xwe re xwest û wiha diyar kir. Îradeya xurt a Kadir Înanir ji bo Tirkiyeke demokratîk, hemwelatîbûna wekhev û pêşeroja hevpar a gelan dê hertim bi rêzdarî were bîranîn. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî ji bo Kadîr Înanir peyama sersaxiyê şand û wiha mixabûna xwe anî ziman. Min bi xemgîniyeke mezin bihîst ku Kadir Înanir yek ji lîstikvanên sereke yên sînemaya Tirkiyê, koça dawî kiriye. Ez ji Xwedê rehm li birêz Kadir Înanir dixwazim. Ez sersaxiyê ji malbat, Xizm, hezkiriyên wî û tevahiya civaka hunerê re dixwazim. Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel jî peyama sersaxiyê weşand û ev tişt anî ziman. Em ji ber windakirina Kadir Înanir, hostayê mezin yê sînemaya Tirkiyê, pir xemgîn in. Bi helwesta xwe ya ji bo gel û kedê û bi nirxa ku wî li hunera xwe zêde kir, di dilê me de şopeke bêhempa hişt. Şaredarê Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoglu ji bo lîstikvanê navdar Kadîr Înanir sersaxî xwest û got. Her karakterê ku Kadir Înanir di sînemayê de lîst, bi rastî yek ji me bû. Ew mirovekî bi rûmet û rastgû bû ku li hemberî neheqiyê serî netewand. Kadîr Înanir di 15 Nîsana 1949 de li navçeya Fatsayê ya Orduyê hat dinyê. Piştî xwendina dibistana seretayî û navînî li Fatsayê dest bi lîseyê kir û lîseya Heyder Paşayî xwend. Di wan salan de eleqeya wî bi huner, wêne û sînemayê zêde bû. Di sala 1968 an de di pêşbirkeke fotoromanê de serket û piştî wê dest bi karyara xwe ya sînemayê kir. Di sînemeya Tirkiyê de di gelek fîlman de cih girt. Û di 78mîn Kongreya Yekîtiya Tebîban a Tirk de Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan axivî. Tuncer Bakirhan diyar kir ku ew ê komareke demokratîk ku tu kes rastî girtin û binçavkirinan neyên ava bikin. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan tevlî Kongreya 78mîn a Yekîtiya Tabîban a Tirkiyê bû û di wê kongreyê de axivî. Tuncer Bakirhan anî ziman ku Yekîtiya Tabîban di têkoşîna demokrasiyê de ciheke girîng digire û wiha got, Bi vê wesîleyê ez bijîşkên ku jiyana xwe ji dest dane bi bîr tînim û di şexsê Selçûk Mizrakil de ji bijîşkên di girtîgehan de tên ragirtin re jî silavan dişînim. Yekîtiya Tabîban gelek caran li dijî polîtîkeyên desthilatê derket û ji bo aşîtiyê rastî gelek zextan hat. Em ê bi hev re bi têkoşîn û komareke demokratîk ku tu kes rastî girtin binçavkirinan nayên û hemû welatî bikaribin bi awayekî wekhev bi hev re bijîn ava bikin. Di dawiyê de Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan tekez kir ku ew ê komara demokratîk bi hev re ava bikin. Bu nedenle Türk Tabipler Birliği yalnızca. Serokwekîlê Koma CHP'ê Ozgur Uzel ê ku bi biryara dadgehê ji Serokatiya Giştî ya CHP'ê hatibû dûrxistin, ji bo hinek hevdîtinan çû Amedê. Serokwekîlê Koma CHP'ê Ozgur Ozel serdana Amedê kir. Ozgur Ozel li balafirgehê ji aliyê endamên CHP'ê ve bi dahol û zirneyê, dirûşme û tilîliyan hate pêşwazîkirin. Welatiyên ku ji bo Ozel kom bûbûn, ji bo Ozel dirûşm berz kirin û pankarta hilgirtin. Ozgur Ozel di çarçoveya bernameya xwe ya Amedê de li Mizgefta Mezin piştî nimêja Înê li navçeya Sûrê çû serdana dikandaran. Ozgur Ozel li pêşiya Mînara Çarling daxuyanî da, tê de got. Me bi silava Demîrtaş dest bi rojê kir. Bi hatina me ya Amedê agahdar bû û bi rêya parêzerê xwe silav ji me re şand. Silava wî li ser navê hemû gelê herêmê li ser serê me û çavê me ye. Amed ji qeyûman pir kişand. Bajarê herî zelal li hember qeyûman sekinî jî Amed e. Piştî qeyûm li avahiya me erkdar kirin, me avahî li paş hiştin û em dimeşin. Ji aliyê din ve namzetê Serokkomariyê ya CHP'ê Ekrem Îmamoğlu ku li girtîgeha Silîvriyê girtiye, di derbarê betalkirina teqez a li hemberî CHP'ê de ji rojnamegerê girtî Merdan Yanardağ re hin nirxandinan kir. Îmamoğlu wiha axivî. Ez pêvajoya betalkirina tekez weke kulmek mirovên ku ji siyasetê û ji gel hêviyên xwe qut kirine dibînim. Komek mirovên ku di siyaset, çapemenî û darazê de bi cih bûne, hemû Tirkiyeyê esîr digirin. Ferman jî Erdogan dide. Ger bi talîmatên qesrê biryara tekez tê hildan wê demê em ê jî çi hewce be bikin. Selahattin Demirtaş'ın selamları bütün Diyarbakır. Li aliyê din girtin û binçavkirina endamên CHP'ê jî didome. Vê carê jî 16 xebatkarên şaredariya Şîleyê hatin binçavkirin. Di çarçoveya lêpirsîna Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê de li dijî şaredariyê Şîleyê bi behaneya bertîl û bikaranîna erkê ya xerab pêla seyem a operasyonên binçavkirinê hat destpêkirin. Îro li Stenbol û Îzmîrê li 21 navnîşanan bi awayekî hemwext operasyon hatin lidarxistin. Derbarê 18 kesan de ku daxwaza girtina wan hatibû dayin, 16 kes hatin binçavkirin. Ji bo girtina du kesan jî xebatên lêgerînê berdewam dikin. Heta niha sîh serokên şaredariyan hatine girtin. Her wiha li Stenbolê 13 serokên şaredariyên navçeyan girtîne. Herî dawî Serokê Şaredariya Adalarê ya Stenbolê Erî Ercan Akpolat û Serokê Şaredariya Sîlîfkeyê ya Mêrsînê Mustafa Turgut hatin girtin. Dewleta Îranê jî şeş welatî girtin her wiha di encama gulebarana bêserûbera hêzên leşkerî de welatiyek hat kuştin û yek jî birîndar bû. Ajansa Nûçeyan a Hranayê da zanîn ku dewleta Îranê pênc welatî di demên cuda de girtin. Ajansê diyar kir ku Seîd Hesenî welatiyekî Behayî yê li Şîrazê dijî, ji aliyê îstixbarata Supaya Pasdaran ve hat girtin û ji bo girtîgeha Adil Abadê ya bajêr hat veguhastin. Sîma Sebto û Nahid Felahatî jî yên Behayî ku ew jî li Şîrazê dijîn, ji aliyê hêzên ewlehiyê ve di malên xwe de hatin girtin û ber bi cihekî ne diyar ve hatin birin. Mucahîd Sevarî welatiyekî ku li Ehwazê dijî, ji aliyê îstixbarata Îranê ve hat girtin û ber bi cihekî ne diyar ve hat birin. Her wiha Zekeriya Naserî ku niştecihê Dîwanderiyê ye, ji aliyê hêzên ewlehiyê yên bajêr ve hate girtin û ji bo cihekî ne diyar hat birin. Li aliyekî din Hranayê ragihand ku li ser rêya Bam Zahîdanê gulebarana bê serûber a hêzên leşkerî yên Îranê bû sedema kuştina welatiyekî û du kesên din jî birîndar bûn. Yek ji birîndarên gulebaranê jî hat girtin û rewşa wî ya fîzîkî nayê zanîn. Hêzên leşkerî bê rawestan an hişyarî li ser du kamyonên Toyota û Peugeot 405 li kîlometreya 50 ya rêya Bam Zahîdanê gule berdan. Di encamê de du rêwiyên Toyota û rêwiyekî Peugeot 405 hatin gulebarankirin. Piştî vê bûyerê Şahnevazî jiyana xwe ji dest da û Feremez Şahnevazî yê ku di dema gulebaranê de birîndar bûbû ji aliyê hêzên leşkerî ve hat girtin. Rêwiyê din ê Peugeot 405 yê ku bi guleyekê birîndar bûbû ji cihê bûyerê reviya. Feremez Şahnevazî ji dema girtina xwe ve tenê carekê bi kurtî bi malbata xwe re telefon kiriye. Nebûna agahdariyê li ser rewşa fîzîkî ya welatiyê birîndar fikarên malbat û xizmên wî zêde kiriye. Û di çarçoveya entegresyonê de dîlgirtî tên berdan. Hikûmeta veguhêz a Sûriyê îro komeke nû ya dîlgirtiyên Qesedê berda. Komeke nû ya dîlgirtiyên ku di destê hikûmeta veguhêz a Sûriyê de bûn hatin berdan. Di çarçoveya bicihanîna peymana 29ê Çileyê bi taybet spîkirina girtîgehan navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta veguhêz a Sûriyê de ev koma nû hate berdan. Koma yekemîn a dîlgirtiyan di dehê Adara 2026an de, koma duyemîn di nozdê Adarê de, koma siyemîn di yazdê Nîsanê de, koma çaremîn di heştê Gulanê de û koma pêncemîn di 25ê Gulanê de hatin berdan. Yekê Hezîranê jî 28 şervanên Yekîneyên Parastina Jin yên dîl hatin berdan. Duh jî komeke din hate berdan. Û xwepêşandanên li Qamişloyê yên li dijî rewşa xirab a aborî derbasî roja xwe ya şeşan dibin. Xelkên Qamişloyê banga çareserkirina krîza aborî kirin. Vê sibehê xelkên bajêr li çerxereya cotkaran kom bûn û mîtîngek li dar xistin. Xwepêşandêran ji hikûmeta veguhêz a Sûriyê xwest ku çareseriyekê ji vê krîza aborî re deyne. Her wiha tekez kir ku heta armancên wan pêk neyên ew ê çalakiyên xwe bidomînin. Berî hefteyekê hikûmeta veguhêz a Sûriyê nirxê mazot û benzînê buha kir. Hemwextî wê dolarê Amerîkî bi 13,500 leyreyên Sûriyê ye. Vê yekê bandora xwe li nirxê kelûpelan kir û nirxê wan careke din bilindtir bû. Ev jî yekser bandora xwe li welatiyan dike. Enstîtuya Peya Perwerde û Geşpêdanê ya Başûrê Kurdistanê bi raporekê ragihand ku neavakirina parlamentoyê li Başûrê Kurdistanê dibe sedema têkçûna siyasî, aborî û civakî. Di di duyê çileya sala 2024 an de 97 endamên gera şeşemîn a Parlamentoya Kurdistanê sonda yasayî xwarin, lê belê piştî vê rojê ti rûniştineke din ew li hev kom nekirine. Hevsengiya siyasî ya Başûrê Kurdistanê û nakokiyên di navbera PDK û YNKê de sondxwarina qanûnî ya parlamentoyê pûç kir û bû sedem ku deriyê Parlamentoya Başûrê Kurdistanê nêzîkî du sala girtî bimîne. Saziya Peyê ya Perwerde û Geşbêdanê di rapora xwe ya çaremîn de diyar dike ku li Başûrê Kurdistanê parlamento tenê ji aliyê formê ve heye û endamên wê mûçeyan werdigirin lê belê ji aliyê kiryarî ve nakokiyên navbera PDK û YNKê yên li ser postan de parlamenter nikarin tiştekî bikin. Her wiha dibêje ku divê dengê welatiyan tenê di sindoqa dengdanê de nemîne lê belê divê bibe kursî, kursî bibe biryar, biryar bibe yasa û di dawiyê de jî yasa bibe xizmetguzarî. Lê belê ev yek li Başûrê Kurdistanê tune ye. Di rapora de hatibû diyarkirin ku diviya di rûniştina yekem de serok, cîgirê serok û sekreterê parlamentoyê bihata hilbijartin. Piştî wê diviya 19 komîteyên mayînde bihata avakirin, kabîneya nû ya hikûmetê ji bo pêbaweriyê pêşkêşî parlamentoyê bihata kirin, desteyên serbixwe çalak bibûna, budceyên sala 2025 û 2026 an bihata gotûbêjkirin û hilbijartin û hikûmet jî biketana bin çavdêrî û berpirsyariyê. Her wiha di dema nêzîkî 78 hefteyan de dihat kirin ku nêzîkî 156 rûniştinên parlamentoyê bihata encamdan, nêzîkî 684 civînên komîsyonan bihata birêvebirin. Û parlamentoyê karîbû nêzîkî 78 rûniştinên gotûbêj û çavdêriyê digel hikûmetê saz bikin. Rapora saziya peyê, pekbûna parlamentoyê vegerîne ku di serî de serdestiya biryara partiyan li ser saziyan û nakokiyên wan ên li ser desthilat û postan e. Her wiha dibêje ku parlamentoyeke çalak ji bo hikûmdariya bêçavdêrî gef e, ji ber ku bêyê çavdêriyê biryara bê hesabpirsîn û di tariyê de dimîne û poçkirin bi hêsanî dibin şêwazê xebatê. Li gorî rapora saziya peyê, Girtina Parlamentoya Kurdistanê rê li ber destwerdana Bexdayê ya di kar û barên Herêma Kurdistanê de vedike. Ev destwerdan bi rêya bikaranîna dadgehan, destwerdan di hilbijartinan de, kontrolkirina sektora darayî ya herêmê, her wiha sînordarkirina desthilatên Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêk tê. Nakokiyên PDK û YNKê bandor li parlamentoyê kiriye. Dengê welatiyan bibe kursî, kursî bibe biryar, biryar bibe yasa. Serok, cîgir, sekreter bihata hilbijartin, 19 komîte bihatana avakirin, kabîneya nû bihata pêşkêşkirin, desteyên serbixwe çalak bibûna, budceya 2025 û 2026 an bihata pejirandin, 156 rûniştin bihatana encamdan, 78 rûniştin digel hikûmetê bihatana sazkirin, parlamentoyeke çalak ji bo hikûmetdariya bêçavdêrî gef e. Piştî lihevkirina di navbera hikûmeta Iraq û Herêma Kurdistanê ya parastina kompanyayên petrolê de careke din hilbirandina petrolê dest pê kir. Kompanyaya DNO ya Norwicê jî li zeviyên Tawkê û Pêşabûrê dest bi hilbirandina petrolê kir. Piştî vegera çend kompanyayên biyanî ji bo xebitandin û hilbirandina petrolê li Iraqê, kompanyaya Norwecê jî vegeriya hilbirandinê. Piştî rawestîna çend mehan a hilbirandina petrolê li Başûrê Kurdistanê, kompanyaya DNO ya Norwecê li zeviyên Tawkê û Pîşabûrê dest bi hilbirandina petrolê kir. Biryar e Yekşema bê An ku 28 ê Hezîranê kompanyaya HKN jî li zeviya Etrûşê dest bi karên xwe bike. Bi hatina van kompanyayan re biryar e hilbirandina rojane ya petrolê li Başûrê Kurdistanê bigihêje nêzî 170,000 bermîlan. Beriya niha kompanyayên Gulf Keystone û HKN dest bi hilbirandinê kiribûn û kompanyaya Hont Oilê jî dê di heştê Tîrmeha bê de dest bi karên xwe bike. Ji 11 kompanyayên warê petrolê ku li Herêma Kurdistanê kar dikirin, heşt kompanyayan karên xwe rawestandibûn. Li Iraqê 530 zeviyên petrolê hene ku ji wan heşt zeviyên girîng li Herêma Kurdistanê ne. Hinardekirina petrola Herêma Kurdistanê di gulana sala 2023 de ji ber biryara Dadgeha Parîsê hatibû rawestandin. Lê kompanyaya Norwecê bi xwe wê demê bi daxuyaniyekê ragihandibû ku piştî çar rojan ji rawestandina hinardekirina petrolê bi rêya Dergeha Cîhan a Tirkiyê ew karê xwe radiwestîne. Lê piştî lihevkirina di navbera hikûmeta Iraq û Herêma Kurdistanê ya li ser parastina kompanyayên petrolê de careke din kompanya vedigirin herêmê. Zeviyê Tawkê sala 2006 an û yê Pîşabûr jî sala 2012 an hatibûn dîtin û kompanyayên navdewletî jî karê hilbirandina wan zeviyan dikirin. Çavdêr jî pêşbînî dikin ku vegira kompanyayan re bandor li aboriya Iraqê were û di mehên pêş de rewşa jiyanî baştir bibe. Şîeyan îsal jî weke salên berê cilên reş li xwe kirin û ji bo beşdarbûna merasîma Aşûrayê serdana Kerbelayê kirin. Bîranîna Aşûrayê li Kerbelayê sembola şînê û kombûna bi milyonan kesan. Dehê Muheremê li Kerbelayê yek ji bûyerên olî û mirovî yên sereke yên cîhanê ye. Salane di navbera pênc heta şeş milyon ziyaretkar tenê di du rojan de tên Kerbelayê. Ziyaretkar ji 45 welatên cuda bi taybetî Îran, welatên Kendavê, Pakistan, Hindistan û welatên Ewropî bi rêya balafirgeh û deriyên sînor ên Bexda û Necefê digihêjin Kerbelayê. Li Kerbelayê merasîma herî mezin û navdar a Aşûrayê ya ku piştî nimêja nîvro dest pê dike, tê de bi sedhezaran kes ber bi goristanên Îmam Huseyn û Ebbas ve diçin. Ji bilî vê jî bi hezaran xwebexş li seranserî derî û kolanên Kerbelayê xwarin, vexwarin, xizmetên bijîşkî û cihê mayînê bê hember ji bo seredankeran peydan dikin. Ji aliyê ewlehî û tenduristiyê ve jî di nav qerebalixa zêde ya bi milyonan kes tedbîr tên girtin. Her wiha ji ber germahiyên bilind ên vê demsalê planên tenduristiyê yên taybet dê werin bikaranîn. Ev plan, belavkirina ekîbên awarte, dabînkirina mîqdarên bê sînor ên ava sar û çêkirina siya û mijê di kolanan de vedihewîne. Ji aliyê medyayê jî ve çalakî dê di navenda bilind a medyaya herêmî û navneteweyî de be. Bi sedan rojnamevan û tîmên medyayê dê li bajêr werin belavkirin da ku bîranînê bişopînin. Rûsyayê îro li Qirimê rewşa awarte ya herêmî ragihand. Ev rewşa awarte di encama êrîşên Ukraynayê yên li ser Qirimê de pêk hat û bû sedem ku pirsgirêka sotemenî û elektrîkê li herêmê derkeve. Rayedarên herêmî yên Rûsyayê îro li Qirmê rewşa awarte ya herêmî ragihand. Ev rewş da ku encamên êrîşên dawî yên Ukranyayê yên ku bûne sedema kêmbûna giran a sotemenî û eleketrîkê çareser bike. Parêzgarê Qirmê Sergîn Aksonov di daxuyaniyekê de li ser Telegramê got ku Çareseriya qanûnî ya rewşa awarte dihêle ku em pirsgirêkên têkildarî domandina xebata hemû beşên girîng bi leztirîn awayî çareser bikin. Her wiha Sêrgîn Aksonov roja pêncşemê destpêkirina dabeşkirina eleketrîkê li seranserî nîvgiravê ragihand da ku kêmasiyên ji ber topbarana Ukranyayê çêbûne çareser bike. Qirmê çalakiyên geştiyariyê û kampên havînê Yên zarokan heta meha Êlûnê rawestand. Bi hinceta kêmbûna sotemeniyê û fikarên ewlehiyê, rayedarên herêmî jî roja Yekşemê firotina sotemeniyê ji kesan û karsaziyan re ji ber kêmbûna wê ya di encama êrîşên Ukranyayê de çêbûne, rawestand. Kêmbûna sotemeniyê bi taybet li Qirmê ku Rûsyayê di sala 2014 an de ji Ukranyayê wergirt giran bû. Îro jî bihayê petrolê yê cîhanî 5% zêdetir daketiye. Hemwextî wê geşbînî heye ku herikîna keştiyan bi rêya Tengava Hurmuzê berdewam bike. Li gorî Reutersê bihayê petrolê yê cîhanî îro li gel geşbîniya berdewama trafîka keştiyan bi rêya Tengava Hurmuzê re baş daketiye. Petrola Brent ku petrola xam a cîhanê ye 5% zêdetir daket û her bermîlek gihişt derdor 71.50 dolarî. Di heman demê de petrola xam a West Texas Intermediate ya Amerîkî bi qasî 4.5% daket û her bermîlek bi 69 dolarî hatiye tomarkirin. Kêmbûna bihayan ji ber kêmkirina fikarên li ser qutbûna dabînkirina petrolê ya bi rêya Tengava Hurmuzê pêk hat. Ev tengav yek ji giringtirîn rêyên deryayî yê bazirganiya enerjiya cîhanî ye. Her wiha hêvî heye ku tevî astengiyên herêmî jî herikîna keştiyan berdewam bike. Li aliyekî din artêşa Îsraîlê îro di daxuyaniyeke de ragihand ku wan heft endamên Hizbullahê kuştin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku îro hêza hewayî bi perspektîfa rêveberiya Yekîneya Egoz êrîşî heft çekdarên Hezbolahê kir ku çek vediguhest nav avahiyek li herêma Menzela û ew kuştin. Ev avahî wekî navendeke şer û çavdêriyê ji bo çavdêriya hêzên parastinê dihate bikaranîn. Di dewama daxuyaniyê de hate gotin ku artêşa parastinê wê nehêle Hizbullah zirarê bide welatiyên Îsraîlê yan hêzên wê û dê ji bo têkbirina her gefê berxwedanê berdewam bike. Girêdayî mijarê, ragihandina Libnanê eşkere kir ku droneke Îsraîlê belavok li ser bajarokê Mansûrê li herêma Sor avêtin û ji niştecihan xwest ku ji bajêr bi dûr bikevin. Duh jî du erdhejên tund bi pileya 7.2 û 7.5 Vanzuela hejand. Xebatên lêgerîn û rizgarkirinê jî heta niha didomin. Li gorî daneyên fermî hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihişt 235 an û hîna jî gelek kes di bin kavilan de ne. Li Vanzuelayê piştî du erdhejên bi meznahiya 7.2 û 7.5 xebatên lêgerîn û rizgarkirinê di şert û mercên kriktîk de dewam dikin. Wezîrê Tenduristiyê Carlos Alvarado ragihand ku hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane gihiştiye 235 kesan. Rayedaran jî ragihandin ku hejmara birîndaran herî kêm gihiştiye 1520 kesan. Yek ji herêmên ku herî zêde ji erdhejê bandor bûye, eyaleta La Goria ya nêzîkî paytexta Kerekasê ye. Li bajarê Katya La Mar gelek avahî hilweşiyan. Tîm hewl didin ku xwe bigihêjînin kesê ku di bin kavilan de mane lê ji ber kombûna mekîneyan bi zehmetî xebatên xwe didomînin. Mexdûrên erdhejan ji bo rizgarkirina xizmên xwe bi derfetên xwe hewl didin kavilan rakin. Gelek kes ji ber erdhejên xurt, Neçar man ku şevê li kolanan yan jî di wesayîtê xwe de derbas bikin. Civaka navneteweyî jî piştî Karakasê ket nav liv û tevgerê de. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Barazîlya, Çîn, Hindistan, Ewropa, welatên Latîn Amerîkayê û Îranê jî diyar kirin ku ew ê 150 milyar dolar alîkariyê bidin Vanzuelayê. Rêxistina Avhewaya Cîhanê diyar kir ku germahiya zêde ya ku bandorê li Ewropayê dike ji ber guhertina avhewayê ye. Li Fransayê kesên ku ji ber germê çûne avjeniyê bikin û jiyana xwe ji dest dane gihişt 55 an. Her wiha tenê di çar rojan de li Spanyayê zêdetirî 200 kesî jiyana xwe ji dest daye. Îsal Ewropayê germahiyeke bi pêla bilind jiyan dike. Rêxistina Avhewayê ya Cîhanî raporek li ser germahiya zêde ya ku bandorê li Ewropayê dike parve kir. Di rapora rêxistinê de hate destnîşankirin ku germahî encama guherîna avhewayê ye. Li gorî raporê, germahiyên ku îro tên jîn di şert û mercên avhewayê yên 50 sal berê de hema hema ne pêkan bû. Rêxistina Avhewayê ya Cîhanî destnîşan kir ku her çendî hewa germ a ji hêla Sehrayê ji ber pergala zexta bilind bandorê li Ewropayê kir jî guherîna avhewayê germahiyê bêtir zêde kir. Raporê destnîşan kir ku bûyerên germahiya zêde pir caran diqewimin û belavbûna gazên yên ji sotemeniya fosîl wekî sedema sereke destnîşan kirin. Her wiha rêxistinê bang li çalakiyeke bilez a li dijî krîza avhewayê kir. Di heman demê de Fransa rojane di bin pêla germ a germahiyê de ye. Hejmara qurbaniyên ku ji ber germahiyê ketine avê û fetisîne gihişt 55 kesan. Wezîra Sporê Marina Ferrari hişyarî da ku hejmara qurbaniyan dibe ku zêde bibe. Ferrari got ku 65% bûyerên xeniqandinê li deverên ku hêza rizgarkirinê lê tune ne an jî qadên ku ji bo avjeniyê destûr ji bo wan nehatiye dayîn rû dane. Her wiha Wezîra Sporê bang li welatiyan kir ku li cihên bêkontrol nekevin avê. Li Fransa pêla germê hinekî kêm bibe jî lê 61 bajar roja îniyê di asta alarma sor de ne. Li gorî daneyên Desteya Tenduristiya Gel a Fransayê di sala 2025 an de havînê 409 kes fetisîne. Almanya pêla çel a germahiyê derbas kir û ev yek bû sedema betalkirina gelek çalakiyan. Servîza Meteorolojiyê ya Almanyayê ragihand ku germahî dikare di navbera Înî û Yekşemê de bigihîje 41 pileyan. Germahiya herî bilind di Hezeyrana 2019 de li welêt hate tomarkirin ku li Bringborgê 39.6 pileyan bû. Enstîtoya Tenduristiyê ya Calers a Spanyayê doh ragihand ku di navbera Yekşemê û Çarşemê de herî kêm 212 kes mirine û diyar kir ku dibe ji ber germahiyê bin. Li gorî daneyên hatine weşandin, ji ber germahiya di navbera nîvê Gulanê û dawiya Eylûnê ya sala borî de bi tevahî 3032 kes mirine. Li Qada Azadî ya Silêmaniya Başûrê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Çand û Hunera Silêmaniyê ve bi boneya 54emîn salvegera koça dawî ya hunermendê navdarê Kurd Hesen Zîrek konserek hate lidarxistin. Di konserê de hunermend Luqman Selîm, Karwanê Ney û Yasîn Mihemed stran gotin. Rêveberê Giştî yê Rêveberiya Çand û Hunera Silêmaniyê Muhsin Edîb têkildarî çalakiya bîranînê wiha got, Îro salvegera koça dawî ya hunermendê Kurd Hesen Zîrek e. Salvegera mezinekî ji Elmasê yê me ye. Em hewl didin ku her sal vî hunermendê mezin û navdar bi bîr bînin. Hesen Zîrek dibistaneke hunerî ye û hemû hunermend hez dikin stranên wî bêjin. Erka hikûmetê ye ku bala xwe bide van hunermendan û wan bi bîr bîne. Ji ber ku ew qirika gelekî ne û ew zindiyeta gelê xwe diparêzin. Temaşevanên Nûçe TV ev bûn giringtirîn nûçe û bûyerên ku di nava îroj de qewmîn li vê derê jî em digihêjin dawiya bultena dawiya rojê her şad û bextewir bin.